Ji beşeka gelekî xweş em derbasê beşeka gelekî xweştir bûn. Min destpêkê de jî gotibû deheb mêvanê min ê gelekî qedirbilind hene. Her du ji niha li gel min in. Nizam ez ê ji kîja dest pê bikim. Yek bêjin di emrê xwe di nav wek bêjin di dengbêjiyê de, di nav muzîkê, di nav folklora kurdî de daye. Remezan Silopî, tu bi xêr hatî ser çava re hatî, ser sere re hatî. Baş rehet î înşallah. Elhamdulillah baş e Hesen roja ser çava xweş te. Dîtina te gelek kêfxweş im. Ser çavê me ser serê me re hatî. Ji ber ku îro em ê wek bêjin stûdyoyê em ê bangê stûdyoyê em ê hoparlor moparlor em ê biteqînin înşallah. Înşallah tişta ji me be em ê rûkîne. Tişta me ji re hazir kî ev çend roj e me danî ser hev de em ê hemîşkê li ber te barîn. Belê mala te ava gelek sipas. Mêvanê min ê duyemîn jî wek bêjin gencekî xortekî gelekî hêja, çeleng e, qeşeng e. Ew jî Mehmûd Îbrahîmoglî ew jî pirtûkeke gelekî hêja. Ez dixwazim temaşevanên me re ez pêşî ez ji Mehmûd re bijim tu bi xêr hatî û ser çava re hatî Mehmûd. Gelek spas dikim. Tu çawa yî tu baş î? Gelek spas hûn çawa in baş in inşallah. Gelek spas mala te ava. Du deran Dawîdiyan wek bêjin eşîreta wan pirtûkeke gelekî xweş bêjin li derheqê eşîreta di Duderan û Dawîdiyan re nivisandiye. Em ê li gel kevneşopî û çanda û folklor û keleporiya kurdî evê beşê ev ev e. Em ê stran û em ê wek bêjin çanda kurdî em ê biaxivin bê ka çanda kurdî de niha berê çawa bû niha çawa ye di wek bêjin eşîreta ti guhertinê ketiyê neketiyê em ê wê biaxivin. Ez zan ez kîjan mêvanê dest pê bikim mamoste? Em ê ji mezina dest pê kin. Ji mezina dest Belê em ê ji mezina dest pê kin. Ew nêvçiye axaftin ya mezin e ne wisa? Belê. Av ya piçûk a. Av ya piçûk belê. Av ya piçûk e. Mamoste tu ser çava re hatî ser sera re hatî. Wek bêjin Remezanê Silopî. Belê. Em te nas dikin ji ber ku Silopî jî nîzîkê Xabûrê ye. Belê. Tu dî ew ê ku hunermendên ku li wê de ne dibêjin hunermendên Xabûrî ya jî dengê Xabûrî. Tu dî ew ew kê wisa hene yanî. Deng hene cida tu zanî dibêjin dengê Xabûrî û dengê çiyayî û dengê deştî. Ne wisa? Ev ê car yê me her sê jî hene. Her sê jî hene. Xabîr bin me, tanişta me, û deşt bin me re û çiya cî dî jî li pişt me ye. Her sê jî di bin yê me. Ne wisa? Belê. Tedê ev di ji xwe di kurdî de jî wisa di yanî di rihê kurdîtî de wisa çiyayîkî heye. Belê. Tedê em dibêjin wila dengî wî yê çiyayî ye ya jî çiyayî ye. Wisa wek bêjin rûniştina wan, axaftinên wan, Belê. yanî rêveçûna wan, Belê, belê. yan bêjin sohbetên wan li gor ne li gor deştiyan e. Rast e. Mesela ez deştî me. Ez deştî me ez vê rexneyê cara xwe dikim ez dibêjim yanî ji ber ku em nebûne wek çiyayî yan ji ber ku çiyayî wek bêjin çanda xwe, keleporiya xwe, folklora xwe bi çek parastiye ne wisa me. Çiyayî jî em in mamoste. Ha çiyayî jî Çiyayî jî em in belê. Hesen ku Hesen a vorke hîn Belê em çiyayî ne. Belê em çiyayî ne. Em zozanî ne. Yanî ew koçer. Belê em koçer. Dê dêran tê ew wek bêjin li li Enk li Batmanê, li Diyarbekirê, Mêrdînê, li Edenê. Sêrtê, li Cizîrê, li Silopiya, li Hezexê, li Nisêbînê, li Mêrsînê, Sûriyê mesela çend babet hene belê belê. Iraqê hene belê. Belê em ê behsa wan bikin. Ji ber ku Dawîdiyan û Dûderan eşîreteke gelekî berfireh e. Ji xwe her wiha Kurd jî bi eşîreta xwe ne wisa eşîretê em li piya bûn û vay vê çandê me wisa parast. Her wiha medrese û filan bêvan ew jî hebûn. Ca mamoste ez hez dikim em stranekî heye çê dibe em dest pê bikin. Te kî jî bêjî ji me re? Ez ê şawira niho heyranjar û hû dengbêjî bêjim. Mixabin vêca Derfeta hewe dayî me gelek baş e. Ez spas Bilûra me nîne, ne? Bilûr nîne. Hewe ne bilûr heye, hewe ne saz heye, hewe ne keman da min, hewe vê nalê ez hûlê girtime. Belê, dizanî çi ye mamoste? Te dî berê şo tu me pir baştir dizanî. Te dî dengbêjiyê de ev berê tune bûn ev tişt. Yani ne tembûr hebû, ne bilûr hebû. Tenê hema bi maqam Bi dengbêjî, belê, belê. Destê xwe dikin bê xwe digotin. Bila ev roj wisa be, çêdibe? Ser çavan, ser çavan. Baş e, mala te ez bikirim. Yallah. Jara ez ji kulgê aylê te de mirêm Hey Heyra jara ez ji kulgê û te de mirêm. Aylê çavê reşkogê û kilê sibhanî nagirîm Yar gevî heyamê tev dost e ji qelb û dilê xwe kafirî Aylê heçîyan goyê bi dilê mij min ku emlakê babê min ro şirîntir û diçêtirin Hey li min jaro. Misavê Ay lê dostika wî jî bê rey. Heyran janoy çiyayê ay lê cî dil me silsileyê Heya Heyran jano çiyayê cî dil me silsileyê. Wey lê Xwedê vava bike zaxuga badîna Cizîra Bota newila Silûpiya rengîna û Giriga Mihemê Emo miqabila Hevînîga dinya aleme a serê lêvana min û heyranîgê min ji ji qo dilan e Hey li min jar oy De bila heyranê misabê. Ay lê dostiga wî jî bê rey Wey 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 de rabe te keçkûgî û cahîlî Ay lê tê nanî bibêje bavêje ser devê vê sêlî Ay lê tê çavê xwe paqij ke Hêceta û heyranî vê dîkê lê Heyran jara tanîna ay lê sindîya Hey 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 Haylime bekeviyay Hayle reş dikiş direş kona sibê digê berfkan serê va keviyaw. Ez ê nizanim simbêlê heyranê min sortir e newila qurmizê ser destê min va keçikê diya hey li min jar oy De rabe te kez yok sorî Ay lê wes helan di mala min ê Wey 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 De rabe te keçkûgê û keçînê Hay lê min ê gotî memik hêgê û ser hêlînê Ay lê zozan xweşê. Ay lê wez û tu biçînê. Hayle min ne baba wezê li mavê kem Hayle min ne dayke wezê gazindê xwe li daykê kem Wala wezê rabim ji serê hewalê ji vayê bilind destê xwe ra berê xwe dakim Heyle min o Hayle vê zalimê zalim dê babî darekî zindanê min ê henînî vêdayî Gustîlgê qîmetê ji tiliyê min şikandî xizêmê zêrê ji bêvlê min firandî. Wê ez evdalê Xwedê êdî nizanim çi tirç û çi telanê qere poşîka xwe evdalê Xwedê girê dem heyle min oy De rabe te kez û sorî Ay lê rinde giraviyê mala min ê. Wezê melhema ser devê birîna û xort û lawanê Welê wezê tana kirasê û biketanê Aylê momê û momê û momê way Halê te kiras qersê û erzeromê Halê te hinara li serê şidda bi rebenê. Ay lê min ê bi desta girta ay lê bi deva çûmî. Siheta te xweş. Deng li dilê be înşallah. Eyvallah. Te me te me malik me xira kiriya. Em Silopya ketine, em çûn Wanê û em welê zivirî dîsa hatin Cizîrê. Wala li Heyranjor û piçkê mirov digerîne. Belê. Mirov digerîne Heyranjor jî ser koçerî hatiye gotin. Belê. Ew te nişta Sindiya behsa wan jî dike. Hemî tişt ser Kirmancî de di mesela çêrika Heyranjor de dibêje tu çi bêjî li bejna heyran tê. Tu çi bêjî li bejna heyran tê. Vêca me'lîm e. Keçikê gotiye her ser heyran gotiye. Vêca heyran xwe xwe gotiye her ser xwe gotiye. Hemî li bejna heyran gotine. Allah Allah. Belev stran. Gelek xweş e. Dengê te sax be. Gelek xweş be ev heyran jaro. Ev meqama wek bêjin ev meqam nêzîkê wek bêjin li li başûr jî yanî Herêma Kurdistanê jî ne ew li Zaxok Badîna Zaxoka li Duhokê Zaxoka Badîna û Duhoka Dasiniya. Duhoka Dasiniya mesela ew Sêmêlê em çûbûn Sêmêlê ew her eynî ev meqam hebû min got ev çi meqam e got ev meqam meqama me ye yanî wek bêjin Silopê jî tê de cînarê hev dû Herêma Botanê ne. Herêma Botan. Dengê te sax be mamoste mala te ava em ê werin ser behsa Wek bêjin mesela wek ya stranên li Silopya yên li Cûdiyê yên herêma Botanê behsa wan jî bikin lê ca ez hez dikim ceka em pêşî ka ew kevne şopî keleporî ew folklorê ka çi ye ca kekê Mahmûd wek bêjin te pirtûkeke gelekî du deran Dawîdiyan eşîretê nivîsandiye tu behsa xwe her wext behsa du deran Dawîdiyan jî tu dikî ev eşîreteke çawa ye ev çawa belav bûye ev Çi bû wek bêjin ji ber ku te beşa tirkî ya wêje ya edebiyatê te xwendiye ne û tu niha lîsansa bilind jî ez bawerim tu dikî. Ev ev çawa ji dest pê kir yanî ev te got ev kî ji te re got ya em dest pê bike tişkî wisa çê bike kêmasiyeke wisa te dît ev çawa dest pê kir? Serî de ez gelek spas dikim ji bo hem kirine misafirê vê bernama xweş. Wey dî jî îro rojbûna min e. Tu bi xwedê kî? Belê. Îro rojbûna min e ji min re bî tesadufek gelek xweş. Ey wala em çav bikin pasta masta jî pasta jî belê. Çima te negotiye bira can ya. Ev ji me re pasta ye. Piştî ew em anîn vê derê ew em kirîn misafirê xwe ev ji me re pasta mezin e. Ne ne me amade kiriye. Em ber ekranê sifrê ji te nakin. Gelek gelek spas dikim. Beriya vê çar sal e çar sal û nîva min ji xwe re welê ez fikirî min got Anatoliyê de her mirovek rengek e. Yanî her însan bi reng e. Em ê bêjin mamoste Husên reng e, bi kultura xwe, bi çanda xwe reng e. Dengbêjê de mamoste Remezan deng e, ez jî dengek. Ez dengê kê me? Ez dengê koçera me. Yê eşîra Didêra me. Didêra eşîrê koçer in. Em ê bêjin ser vê koçeriyê niho son ya yê paşiyê koçeriyê dikin ev eşîra heye. Bêje ev eşîra hem fekirê dîroka wê gel mezin e. Yanî em ê bêjin dibêjin ji Hazretî Omer û pê de tê. Hin dibêjin ji Hîcazê tê. Min pirs ciya xwe bayê xwe kir. Qeynaxa min a mezin em ê bêjin ciya min û bayê min bî. Her ewa ji min re got, Wey dî dilê min rehet nebî rûspiyên eşîrê hene. Mesela di eşîra de hin mirovê heyîn 120 salî ne. Ez çûm li wan min got ev eşîr ji kî de hatiye, ji kur hatiye? Ewa ji min re got, hinde bî hewêdiya min zêde bî. Yanî min diviya ez lêkolînêk mezin lê bikim û min dest avêt qelema xwe û min yaz kir. Hema belê. Bû meraq te dest pê kir. Bû meraq belê. Bi got zeman ez ê Anatoliyê de bim bi rengek, rengê koçer a. Rengê eşîra di dêra ez ê bim rengek yê wa. Tu bi xwe jî ji xwe tu eşîra te di dêrî me belê. Ez jî di dêrî me. Di dêrî yên ew kê yên Hezexê. Belê yê Hezexê em di dêrî Hezexê ne zaten. Ser piya zam maye ew derê mesela kes heye wek bêje endametiyê ya jî mesela ew rêzgirtin û filan bêvan heye? Belê belê. Eşîra didê ez ê welê pê ve êm. Beriya vê 700 sala ji tên Wîran şehîrê. Tên ji Urfayê. 700 sala. Belê 700 sala tên Wîran şehîrê. Beriya tên Wîran şehîrê li wê derê hin dibêjin Şîcazê hatine. Rûspî hin dibêjin Şîcazê hatine. Hin dibêjin Mirovên Hezretê Omer hin şivan hebîn. Şivantî dikirin welê digeran. Devê xwe û heyvanê xwe digeran. Hin dibêjin ji wa hatine. Dema tên Vîran şehîrê li wê derê 300 sala dimînin mixara de. Ev mixarên wî zemanî. 300 sala dimînin tê de her nifûsa wa zêde dibe û em ê bêjin otlaxên wan cihê heywanê xwe tê de. Xweyî bikin kêm e dibe malûm e nifûsa wan zêde dibe. Çi dikin lê din berê xwe din Diyarbekir. Ji ber ku koçerî ye jî. Belê belê koçer in jî. Koçer in jî. Berê xwe din Diyarbekir malûm e dema çin Diyarbekir hinek wan dimînin Urfayê. Çin Diyarbekir wê di koçeriya xwe dikin ew de jî rehet ji bo ew ê dîna malûm e deşt e belê berê xwe din Bidlîsê. Dema tên Bidlîsê xanê Bidlîsê bêjiva ez ê Havîna werin ez ê zozana dim hewe. Yalnız hînê ji min re diyarî ayînin. Ev diyarî çi ye? Em ê bêjin pez ji ware te anîn, panîr te anîn, em ê bêjin jajî, lolik, ka çi tişt e. Yanî yanî ew kê vedike ji wan re? Belê belê rê vedike. Rê vedike ji wan re dibêje şûna vî de hûn ê ji min re panîr û tişt û. Hînê van zoma ji xwe re pezê xwe hînin tê de xwe yêkin. Çin wê derê diçin Bidlîsê. Helbet hûn li wir jî mezin dibin. Belê li wê dê jî mezin bin. Rojkê xanê Bidlîsê Dibêjin Mîrza Axa, mazinê eşîra Didêra Mîrza Axa ye. Belê. Yanî em ê bêjin ji wê derê jî ez ê wey parantezgê vekim. Di eşîra Didêra de malbata mala Mîrza Axa her bira navê kurekî xwe dike Mîrza Axa, dike Mîrza. Ew Mîrza dema yê Mîrzayê mezin emrê xwe dê dike, kî ji wa kêr bê di wê malbatê de wa bira kî Mîrza kêrî mezinatiyê bê ew Mîrza dibe mezinê eşîrê. Yanî ev e 700 sal e Navê mazinê eşîrê Mîrza e. Mîrza. Belê. Mîr ji xwe her wiha mîr beg e, Belê. zan jî bi Mîrza, zanebûnê belê, tê ye, belê, wisa? belê. Dema tên wê derê beg dibêje, xanê Bidlîsê dibêje yaw ez ê vî miletî ziyaret dikim, ev koçer in, çi dikin? Xelk dibêje pazî xwe yê dike, do çin bêriyê û tên welê dibêje ew ê dî wa xweş e, çanda wa gelek xweş e. Mirovê xwe dipê xwe tê Dera lê tê zozanê wa baran tê. Silamê di Mîrza Axa, Mîrza Axa dibêje xweş konkê vedin ve xan hat bila şil nebe. Wela konê divedin filan keça Mîrza Axa jî alîkariya konvedanê dike. Xan li wê derê keça Mîrza Axa dibîne. Yani xanê we yani wisa? Xanê Bitlîsê. Xanê Bitlîsê. Xanê Bitlîsê keça Mîrza Axa dibîne. Dibêje xulamê xwe dibêje ev kî ye eva hûlê Jêhatî û eva Baba Egît em jê re dibêjin ev Heşîr Xanim ge dibêje ev kê hûlê vê îşê dike? Dibêjin mîrê min dibêje Xwedê ev keça Mîrza Axa ye. Neyse mîr heta sihayê nanive. Lê diçe meqamê xwe dibêje bakên Mîrza bila bê vê derê, Mîrza Axa bila bê vê derê. Mîrza Axa di derî ve dibêje kerem ke xanê min te bakiriye min, dibêje divê tu keça xwe bidî min. Keça xwe jî daye Biraziyê xwe. Biraziyê wî kî ye? Biraziyê wî jî em dibêjin Dawidî. Daye kurê Dawid. Yani daye biraziyê xwe. Bêje xanê min Xwedê ez min daye biraziyê xwe ez nikarim. Hegî ew izna min bide qebîl bike ez ê dim te. Yalnız ev ewêdiya min nîne. Divê te pirsê ji wî bikî. Wela xa Mîrza Axa tê dibêje rojkê ez iznê dim te. Bêje tu keyfa xwe yî ez ê êm keçê bim. Dema tê hema dibêje eşîra xwe kom bin. Xwe hazir kin em ê em ê çi çi nexweşî nederketî. Xan jî pê dihesê tê rav. Wela xan pêşiya wan lev dikevin ev du têşînin em ê bêjin. Ji wê dê ve ji wê dê jî diqetên. Dizewice pê re? Na na keça xwe direvîne û tê. Ha direvîne. Keça xwe keça xwe direvîne. Keça xwe eşîra xwe direvîne û tê. Bêjin ne hewce ye em ê wê dema direvin xan tê pêşiya wan. Wê dê ji zilama jî ev ê dê dikin. Neyse diravin. Dema diravin melûme cih diberdin. Diyarbekirê jî diberdin, Bidlîsê jî diberdin. Mînin bêwar, koçer in, göçber in. Tên berê xwe didin Bota. Tên dîrek tên hin tên Sêrtê, hin tên Hezex û hin tên derbasî milê Sûrî dibin. Çin xwe mîra digirin, eşîra mîra. Yanî ê ku wextê ku ji wir derbasê wek bêjin Hezexê wan dibin. Belê, ji wê de pê de derbasî wa de. Derbasê derbasê wek bêjin alê Iraqê, alê Sûriyê. Belê, belê, belê. Alê Sûriyê, alê misal Cizîra Botan tên Sêrtê xwe diberdin ber lêva avê. Belê. Ev wek tu endamê yan jî em bêjin tu ji eşîra Dêdirayê. Mamoste tê? Ê te eşîreteka Ez Tu jî Dêdirî xê? Ez Silopî me. Ez öz ve ez. Xurt ve yanî. Ji dayikbûnê tu ji wir çêbûyî? Na vêca heft bapîr, heşt bapîr, 15 bapîr. Ez li vê derê, ez li vê derê kerim arê de şevê dî me welê behsê dikir. Mamoste Ramazan got navê bapîrê min Ramazan e. Got navê bapîrê min ê dî jî ewî li wî kiriye Ramazan e. Heşt baba em çûn. Me got tu kî ji wayî? Got ez sekizincî Ramazan. Ew ji xwe me henekî ewê dî kir, welê ewê dî kir. Bes kultura kurda te te dîn got kurd dimir gelê hijê dikir. Babî digot Xwedê ez ê navê bavê xwe li kurê xwe kim. Belê belê. Navê bavê xwe da kurê xwe. Vêca kurê wî jî navê bavê xwe daye xwe. Welê li pê diçû. Belê mesela Osmanliyê te dî qaçincî Selîm qaçincî Yê heştê. Sultan aniza çi tişt. Belê belê. Yanî te xwe ji dîtiye neytê wek bêjin heft heşt bav e. Silopî em Silopî ew Silopî hûn nifûsa wê çend heye? 100000 heye. Ew ew sed hezara te dîtî hemî çar mal bîn. Çar mal Silopî bî. Yanî behsa çend sal berê? 500 sal, 600 sal Dîroka Silopîya ne gelge. Dîroka Silopîya 350 400 sal ne bide. Tu zanî. Çar mal tê de bîn. Mala Miheme Emo e, xweyên Silopîya ne. Belê rast. Miheme Emo. Mala Miheme Emo. Û mala Şemû dibêjinê. Û mala Qeplan, mala Îzvê Bişar. Mala Îzvê Bişar malbata min e. Mala Îzvê Bişar. Hemî çar mal in. Bişarê Çeto. Ne ne Bişarê Çeto. Ew ew cuda. Çar mal in. Ji min re ji mala me re dibêjin mala Îzvê Bişar. Belê. Ev mamoste di malbatê de kesek heye wek te em dizanim birayê te heye Îsmaîl ne wisa Îsmaîl bû ew lewkê dixist Cimbişê. Cimbişê dixist. Pênc şeş dest romana lê. Berê mesela ew dengî wî jî xweş bû. Belê. Bawerim ew emeliyat bû jê pirka xwe emeliyat bû. Niho baş bûye belê. Baş e wisa Niho baş e elhemdullah niho baş e. Hinek hîdî dîsa dibêje. Niho dawet mawet û tiştan artıq baş bûye. Baş bûye. Êdî êdî hunerê xwe dipêş dîsa. Te te got diçin daweta çi çi dawete ne soma mesela çi da çi dawete. Dedi ev me pêşiya axaftinê xwe de ji temaşevanê ji me behsa wekê kiribû me di gel mamosta re axivî me got yanî ê ku diçin daweta tedî dengbêj bin heke tedî ev vanê poz bin difin bin ê ku ciwan dibêjin hunermendên me. Xwe gelek qebat kirin xwe gelek bilind dikin. Dibêjin ya ev îna hevî hunermendî çi ye çi daweta. Ya deka xwedê ji te deka Remezan te çi daweta çi. Yanî yanî Ev ev hunermend yanî em dikare vanê ku wisa dibêjin yanî ez nabêjim hemî kes wisa dibêjin yanî ê wisa dibêjin hene ji ber ku tu jî niha dizanî sedî sed hene yanî. Kekê Hesen. Heke em em bêjin wanê ku dibêjin hezar dolar 2000 dolar 3000 deka dolar bide wan dewleyê bixwîne yanî. Kekê Hesen ev hunermendên mezinên hatîn navdar. Meselê wey Mehme Arif yê wey Îsa Berwarî yê wey Seîdê Hemû ez bêjim te yê welê gelek bilind î gelek kultura kurdî de Erdogan Zaxoyî mesela. Şopek mezin danî û Erdogan Eyas ev ne hemî çûn daweta çûn şahîneta çûn daweta çûn ez bêjim te konseta çûn va derên holê hemî çi diçî yanî hunermend ji daweta pê de dest pê dike. Ji xwe keko ji xwe tu jî baş zanî te dî ev di dawetê me de divê em dibêjin folklor heye wisa folklorî ye yanî dawetê me folklorî bû ji ber ku folklor jî peyvek her her wiha gelek mezin e yanî lor wek zanistî folk jî wek bijin gel yanî di di nav dawetên me de yanî Mesela cil û berg hene, cil û bergê kurdî hene yani. Tu dî stran û dengbêjî ku em niha em zafê tiştê xwe wek bêjin em bêjin çûndin û hatina xwe, edetê xwe, kevneşopiyê xwe, keleporê xwe, çanda xwe em ji dengbêjan wisa em ji strana, ji helbesta em dizanin yani. Em ji wê werdigirin yani. Wê ji xwe ji wê digihê. Ji wê yani ji xwe yekê ku hunermendekî ku nekeve Nava wek bêjin daweta ne wisa yanî ev ne hunermend e hunerî pêş nabe Mev dikare bêje yanî kewanê dawet kewaneke wek yê folklora kurdî ye çanda kurdî ne wisa ye mev dikare vê tiştê bêje yanî bira kes jî nebêje ya wela ev hunermend diçin daweta tişkî wisa nîne ji ber ku ew hunermend neçûne daweta îro me Mihemed Mehmet Arif Cizîrê, me me Mihemed Şêxo, me Erdogan Zaxoyî, me wan nas nedikiriye. Îsa Berwarî me wî nas nedikiriye. Ew hunermendên pêşketê û mamostayên me yên mezin bîn, hemî jî bi hunerê xwe bi daweta dane pêş. Saet xweş. Şahiyeta dane pêş, cimaeta, ge'da, rîniştina li dera dane pêş. Belê, saet xweş. Ev tişt, ev tişt heye yanî. Ca ev di dê dêre de ev çawa ye mesela Rûniştina, çûndin û hatina wek bêjin edetên yên daweta yanî cudatiyek heye yan tune ye? Mesela bêje ferqeka mezin ya jî. Li nav me de mesela tişta ferqa mezin çi ye? Cilkên me. Cilkên me di dêr ya ne teremê de ne wek yê kesê ne. Çawa yanî? Yanî em ê bêjin. Wek reng yan wek wes dersûk û tiştên din yanî? Dersûkên wa, em ê bêjin fîstanên wa, em ê bêjin xeftanên wa. Mesela li me xeftan heye. Li heremê de çi kes xeftana li xwe neke ne pîrekên eşîra me bi. Xeftan em ê bêjin wey cupên awqatan e. Heta ser vê ez ê tişkê jî bêjim. Xwedêkî. Belê rojkê yetkîligê dewletê tê qey qeytmeyê dê digire li gund. Miletê me jî pê re tê, qeyda xwe digire filan, keyfa wî gelê ji gund re tê. Dema derdikeve here, destê mezinê eşîrê digire dibêje yaw çiqa xwendevan eşîra hewa de zehf in. Te jî tê de awuqat in. Melûm e cib ba wey awuqat e, dibêje qey hemî awuqat in. Dibêje çima? Bêje Xwedê ma qey ne hemî awuqat in, ew ne cib bên wa bîn. Bêje na wela ew ji xwe folklora me welê ye. Bêje xeftan Em ê bêjin heremê de kesê xwe neke yan ne eşîra di dêra bi wey dijî fîstanên wa mesela em bêjin çem çemî ne û em ê bêjin ew jî mirovatiya wa û suryaniya ya wa û êzidiya süreklî nêzîkî hev bîne ji xwe. Mesela em bêjin hemî tiştê wa mesela zelamên me kefiyê din serê xwe. Hê niha mesela didin serê xwe? Belê hê kefiyê din serê xwe. Niha tu biçî nav eşîrê de Em dibêjin 45 salî wêdetir her kes kefiyet di serê xwe. Kefî serî bi fihêt dike. Fihêtî ye mesela. Ew niha yanî. Belê. Em ê bêjin mesela pîrekên me yên em ê dîsa bêjin ser 40 salî wêdetir piştkên wan hene. Piştkê din pişta xwe. Pirtûkê de jî ji xwe heye fotrafên wê, ew ê dînê wê. Di wê piştkê de sê cih hene. Cihek yê derziyê û tayî ye. Cihek yê perê wê ne, cihek jî yê xemîrok memîrok em dibêjin din zarokên kiçik pê hîn dikin. Belê. Mesel ev di heremê de zengînî ye em ê bêjin. Zengîniya eşîra di dêr e. Lema min got em hemî reng dikin. Ew xemîrokê kunu kunu ne belê welê spî û sîf. Heger geram ez çûm ez çûm zozana Ji mama min em ê bêjin min gotê ew ê dî xwe vekir min got ez ê ew ê dî giya girim fotografikê wê girim min vekir û min fekirê çequlat in Tiştê de belê wek birîkê ye belê berîkê rast e sê berîke mesela em bêjin. Ev gelek baş e tedê ev dawetê wek bêjin ê herêma Botan jî mesela ji alê wek bêjin ê ji Diyarbekir û wek bêjin Mêrdîn û hinek ji wê cudatir in. Yanî wê heyecan wê kelecanê zêdetir e yanî girêdan zêdetir e. Wisa ji ber ku bi dengiyê tê digot wisa bi dengî dihate gotin. Hin dibêjin hin li wa divegerîn. Nav me de mesela saz û ew ê dî kêm in. Kêm in. Em ê bêjin mesela zelam dibêjin pîrek li wa dizivirîn an jî pîrek dibêjin zelam li wa dizivirîn. Ev dengbêjî dawet dike. Belê. Mamosta niha mesela tu çî dawete jî tu bi xwe jî dibînî. Dawetê me dedî ev berê behs hebû te digot 40 ro 40 şev 40 40 şev û 40 ro dewam dikir. Yan jî mesela heft roj û heft şev dewam dikir. Yanî ew di dawetê de tê bîra min jî ez jî gihîştim wan dawete. Yanî dawet li nav gund dabûn yanî wisa nav gund dabûn ya jî em bêjin wek bêjin meydanek hebe li wê meydan yan jî em bêjin ber derî wî vekirî bûna ne wisa li wê derê bû. Malê xwe de dikirin, xwişkê xwe de dikirin, nava gundê xwe de dikirin. Tu niha tu diçî mesela dawete ne çî salona rojeke wan cema di sê çar saete û gume gume hile hile û me ji xwe nizane çi çi ama here dixebe. Yani mixabin yani çanda kurdî jî di dawete de mixabin yani çanda kurdî jî dawete de hebû. Niha mesela çandek nema em tem bû wek bêjin bûn Ewropayî. Niha tu çawa dibînî li dawetên Cizîrê û yê Silopya yên wek bêjin Hezexê hê ev kevneşopî dewam dike yan na? Ev kevneşopî hêja heye. Heye. Hêja heye. Hêja salon diyîn salonî yanî salon diyîn salonî. Belê. Hêja ma Silopya û Cizîrê û Hezex de hêja nîn. Nînin. Hêja diyîn salonî nîne. Lê mixabin mixabin eve salge sal û nîve bêje me dawet çawa nedîtî. Me dawet nedîtî nîne. Yanî ji ber va êdiya Xwedê xweşî înşela bêxit milê me. Belkî dîsa dawet çêbin. Lê wellahî mixabin keke Hisên ev enê sal û sal û nîva me dawet nedîtîn, dawet nînin. Edî nexweşî pişkê çêbîn. Xwedê Teala mezin xweşîgê bide. Amîn. Ev li ewkê penaberên Sûriyeyê hatibûn Duhokê. Belê. Li wê derê kampa ji wan çê, kampa Domîs, kampeka gelekî mezin e yani. Kampa Domîs. Kampa Domîs mesela em çû wê derê me çû me bernamekê me çêdikir. Li wê derê mesela erê her nexweşî gelek hebû, wek bêjin yanî zehmetî hebû, yanî koçberî hebû, her tişt hebû. Lê di wir de mesela dawet jî çêdibûn. Salon dîn salonî li wê ji xwe re çêkêne. Çadirek mezin çêkê. Yanî te dî di nav ewkê kurda de tê dibêjin xebat û kêf û şer yê me kurda ye. Yê me. Tu çi bêjî li bejna heyran tu bejna ser heyran. Saet xweş. Em nizîkek dest pê bikin he me behsa heyran jî kir. Ka tu çi ji me re bêjî? Tembûrê te bêjî te çi bêjî? Ez ê vê nexlê daxwaza mamosta Mehmûd Hêl Silûk ya digot wextê xwe de Remezan Seydik û Seydik Tê Seydiko bêjî? Seydik û Seydik. Wela daxwaz hebe ez jî daxwaza xwe zêde bikim. Ev jî serî de ji ciya min û bayê min re bi. Wey dî jî mezinê eşîra me re û mêvanên. vê derê hemiyar e. Ez jî dirêkim tu zanî ji herêma Başûr û Bakur û Rojhilat û Rojava re ji hemî miletê me re û bila ji we re bitin. Belê, saet xweş, kerem ke. Dêlgê min ê li ber felekê De xanîgê delalê dilê min o min got Ay lê li ber felekê. Ay lê sêdigê min birîndar e. Hê Xwedê kê bibine bajarê vê bixetê. Ay de birîna ay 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 Sedigê me de vavêtî vê tivengê Ay de birîna delalê dilê min o min got De vavêtî vê tivengê. Ay lê sêdigê min birîndar e Hê Xwedê kê bibine bajarê vê Zaxoyê Hey de rabe sêdigo sêde vano dengbêjo tivala biçûka birê vano Şolo şapêlî Ay lê bavo bergizê wan hêriyane oy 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 ax Xaniyê Ay lê Seydigê min el pişta cûê De xaniyê delalê dilê min a min got Hay li li pişta cûê lê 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 Hay lê min ê gotîn û serê sê şevan û sê rojan ez seydigê min za vaye vay Hîn Xwedê kî bibine wê ser şûyê. Hay sêdigê min a bila babê te kor bibê. Hay lê di her du di çavan e. Hay lê çawa nîva şevê biçe nêva di zeryan e. Hay lê biçe nêva di zeryan e. Hey de rabe sêdigo sêde vano dey bêjo ti volo biçiko bilir vano. Ay hey şolo şopê Ay lê babo bergizê wan êriyan e oy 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 ax Xaniyê Ay rey Sedigê min el piş mizgeftê wey Ay de xaniyê delalê dilê min o min got Ay lê li piş mizgeftê lê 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 Li odeyê min vebê odeyê vayê bi qubletê Ay dodma ma reben tê derî niştî hûrî gêj vayê di cinetê Ay lê sed pîroz û bimbarek bê Ay lê çiqa cigê bûkaniyê lê bejnê tê Na wela Seydigê min a min e gotî giriyê teyr û tiwarê bi ezmana Ay lê wêl halê min û te tê Na wela dîtina min û Seydigê min ço roja qiyametê Ay lê di roja qiyametê Hey de rabe Seydigo Seydey vano dengbêjo tu volo biçûko bilîl vano Hey şolo şapêlî Ay lê babo bergizê wan êriyan e hey. Saet saet be. Deng li dinê be îşallah. Me helandiya ev Seydiko Seydoye navî ne wisa? Seydiko nêçîrvan bî. Di heb ji nêvî hene çi tişkî wisa ye. Seydik babê zavayî ye. Bavê zava ye. Babê zava ye. Dibe daweta Seydo. Babê Seydo nêçîrvan e. Çi nêçîrê? Belê. Çi nêçîrê? Dawetiyê wî ser êk dû de tên. Miletê wî tên, dawetliyê wî tên. Dibêje ez çi nêçîrê ji bo mêvana diçûn kîviya berê. Belê, belê. Ve derdikevit çi çolê wî demê çi çolê wî demê baran e, berf e, badev e, zivistan e, zivistanêk şidetlî ye. Seyid Seyidê got di sê roja di sê şeva dimînî şevilder nayê malê. Belê. Wê çiya dimîne yani? Dimînî çiyayê, dimînî ji derve. Belê. Wê ewêdiyê de jî daweta Seyidû e xelkê li mala wan e yanî dawetiyê wan mirovên wan ewêdiyên wan hev babê wî mirovên wî li mala wan e. Û dawet e jî. Rojik du roj sê roj Seyidû nayê tin kurê wî dibêje ez ê pê veçe ez ê babê xwe veçim. Dibêje ez ê Seydo dibêje ez ê babê xwe veçim. Belê. Dibêje ez ê babê xwe veçim ew jî derdikeve çit tifeng îvdemî ka tifengên ka tîr û kevan in ka çi ne li gel xwe dibe çitin. Hêja Seydo ku negihayî babê xwe babê wî rê ve tê gelê dîr çiva miheqiq vêje dibêje ez ê ber û malê çim ev min çi nedît ez ê çim mal. Zivir tint rê de Pas kîvîgê dibînit rê ve hêj negihatî mal welê şev li der li dergê pas kîvîgê dibînit dikujitin. Dikujitin şev e û zivistan e û wî pazî dikevinînet xwe dike kevirê wî de ji ber ne ne cemidin xwe digiritin û goştê wî jî tavê ji wê dê dikete wî dîgê de didane wê dê û kevirê wî jî li xwe talînin ji derê ji keftê de dirazêtin û Seydû jî tê li babê xwe digerêt. Seydû jî tê li bavê xwe digerêt fekit pas kîvî yê di derê şikeftê de razayê hal bike ew bavê wî ye. Ew bavê Seydû e. Tîr û kevanê diberditê tiq. Dikuje. Dikujitin û piştî lê dimelîme digendirê tê li ber lingê Seydû sedikêne û kevil dive bi hû fetikê bavê wî yê nêv de û bavê xwe dibit malê û nîgo dest tiranê dikete û vêca bavê Seydû di jinê wî hevî nîgo Seydû dibêje bila bavê te kur bibe bê çawa çi berê di jina de di zeriya de. Ev destanê kurdî bi rastî jî gelek gelek xweş in yanî tê ew behsa em bêjin Zembirfiroş heye, Siyabend Xwecê heye, wisa ew Feqê Teyran heye ew yanî di destanê kurdî de ev gelek ev tişt hene gelek xweş in yanî keleporiya kurdî ye ew çanda kurda kurdî ye saeta te xweş dengê te sax be. Hûn her du ji ber ku ji Silopiyê te dî Silopî wek bêjin Şirnexê yanî wê herêma Botan te dî çiyakî me mezin heye çiyayê Cûdî. Yani çiyayê Cûdî gelek çiyakî mezin heye te dî ew di ê ku temaşevan nizanbe te ew meselekê heye li herêma Botan yanî li wek bêjin li Şirnexê dibêjin yekî ku heft carî biçe Ser çiyayê Cûdê ciya jî ser sefîne, ser sefîne, ser sefîne heke yekî ku heft car biçe wek biçe Berê reş, berê reş wek hecê tewaf bike ji ber ku Nuh pêxember wê der keştiya xwe daniye wê derê û ew wek bêjin çiyayekî gelekî pîroz e yanî ji bo me kurda pîroz e ne ji bo me tenê kurda ji bo misilmana jî ji bo îslam gelek pîroz e. Her wiha ew li nik çiya jî çiyekî dî heye mamoste. Binya çiyayê cî. Binya çiya cî. Binya çiyayê cî lawê xerîb. Lawê xerîb. Lawê xerîb. Deka divê wê meselê ji me re bêje ew çi mesele ye? Mesela lawê xerîb lawê xerîb kes nizan ji kî de dinyayê tê. Gelê dûr tê. Kes nizanitin. Navê çiyayê cî dî seh kiriye. Belê. Dibêje ez çi çiyayê cî dî. Tê tin. Ka ji kî de dinyayê tê. Gelê dûr tê. Belê. Tê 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 tin. Tê digihê binya çiyayê cîdî. Binya çiyayê cîdî şeytan derdikeve pêşiyê. Derdikeve pêşiyê dibêje gelo tu ji kî ve tê? Dibêje wela ez ji vî çiyayê têm. Dibêje çiyayê cîdî gel ma. Lawê xerîb dibêje tê. Dibêje çiyayê cîdî gel ma. Dibêje tu ji kî dê tê? Hingê ew dibêje ka ec ku bêje ez ji Stenbol tê lo. Dibêje Xwedê ew qosa tu hatî hêja car û nîv dî ew qo du car dî ew qo ma. Lawê xerîb dibêje duayê dixwaze dibêje ya Rebî tu rihê min bistînî. Ti rihê min bistîne ez nikarim nagihim çiyayê cîdî. Li biniya çiyayê cîdî ye. Ber tanişta çiyayê cîdî binî. Navê dibêjin tirba lawê xerîb yê li bina çiyacî de. Ew tirbayî heye ne? Belê tirbayî nû jî belê ye. Belê ev meseleke gelek xweş bû ya ji ber ku dê em wê derê yê ku diçin wê derê tam vê meseleyê baş nizanin yanî. Belê belê. Hûn tenê tirbekê wê de diçin dua dikin û ev mesele ew e yanî. Navê tirba navê tirba lawê xerîb e. Belê ev. Xelk diçin Fatihê bo wî jî dixwînin. Çi ser Safînê jî bû Neh jî dixwînin, bû Çiyayê Cûdî jî dixwînin. Belê. Tu bi xwe çûyî serê? Eh, belê. Tê Ez neçûm. Tê neçûyî. Belê. Tê înşallah ez jî hê neçûm. Em ê tev de çin. Em ê tev de biçin. Belê. Ev li çî ne wek bêjin çiya yanî çiyayî wek bêjin herema Botan û Silopî û Hezexê û Cizîrê te dê ev hem kelneporiyê me heye, çanda me heye, wek bêjin eşîretên me wir de hene. Ji xwe me bi awaya eşîreta ev kevneşopiyê xwe parastiye. Yanî li wê derê mesela mizgefta sor heye li Cizîrê. Yanî ew perwerde wek medreseya gelekî berhemên wek bêjin yanî hêja li wê derê wek bi çap bûne li wê derê derketine. Her wiha Memozîn jî ji xwe tirba wî jî wilo bi xwe ye. Tê ew behsa Nuh pêxember dikin ji tirba dibêjin li wê derê ye, dibêjin ser dibêjin yê çiyayê Agirî jî heye û dibêjin Sûdanê heye. Sûdanê heye. Belê çend dever hema ya ew ê dî dibêjin çiyayê Cûdî ye ya me ye yanî çunku hem parçeyên gemiyê tê de hatine dîtin. Em ê bêjin bizmar tê de dîtine, texte dîtine. Yên duhî jî ew ê di Mîza Cizîrê de heye. Belê jî di Mîza Cizîrê de heye. Bizmarên wê û qalintiyên wê gemiyê û ew ê diyên wê. Yanî mana Cizîrê quwetlî ye ji va derên dî. Belê. Ev te çi mesela te lêkolînên xwe de te çi dît li gel wek bêjin eşîretên dinê jî yanî mesela tesîrek li gel eşîretên dinê heye lê dê dêran û dewîdiyan. Belê. Niha holê nav eşîra de kêmasîga heyî. Mesela dibêjin ev tişt kêmasî ye. Min digot çi kêmasî ye mesela di nav dîroka eşîra de niho vî demî de çi kêmasî heye? Dibêjin çanda me em ê bêjin folklora me ya eşîretî dibêjin nayê berçavkirin yanî hatiye windakirin. Belê. Berze bûye. Belê berze bûye. Bêjin me divê ev çanda he, ev huner ew ê diya he em ê bêjin folklorîk olarak em ê bêjin çand bê pêş ew ê dîkirin. Mesela min digot wa min digot hin pîrek min digot koçerî çi ye mesela eşîretî çi ye? Min fetkirê hêstirê çavê hat hatin xwar de. Allah Allah. Belê digotin yanî welê xwe digirîn digotin em hatine ji bîrkirin. Yanî digot bedenên me ne çûn va çiyayên mezin de niho em ê ketîn nav çar dîwara de. Bêje dibêjin bila mesela xwe li çanda me bikin xweyî. Mesela dema ez çûm niwa min behsa wa dikir, min behsa dîroka wa dikir, min behsa mesela em bêjin koçeriya wa, em ê bêjin heyata wa, keyfa wa gelek dihat. Yanî ez çûm mesela zozana ez heftî heftî mam nav wa de. Ez çûm mesela niwa dinivistim, niwa dirabîm nav zaroka de ez ê bêjim Me ev tişt yanî heta mo tirkî dibêje hîssetmek. Heta tu vê tiştê di qelbê xwe de Hîs nekî. hîs nekî zaten tu nika binvîsî. Ew heta wê hingê tu qet çûbû wek bêjin jiyana û koçera wana tu çûbû te bi xwe te jiyabû yan mesela tenê ji bo vê pirtûkê ji bo vê lêkolînê te. Malbata me zaten çin koçeriyê û tên. Lê te di biçûktiya xwe de tu çûbûyî wê. Na ez çica neçûbî. Tu neçûyî. Belê yalnız sürekli meraqa min bî. Di dilê te de mabû yanî. Belê dilê min de mabî. Zaten dilê min de her paşî de artık min nekayî dilê xwe min nivîsî. Min nivîsî heta hin dema dest davin ew ê dê dixwînin bêjin yanî tu nav wa de Xwedê dayî. Ez bêjim na wala kî el mesela wa de mezin jî ne el milê batiyê mezin bî min. Ez bêjim nav Xwedê yanî keyfa we gelê jê re çima holê min ew ê dî kir. Ez çûm nav wa de. Min mesela ez çûm nav wa de min yaz nedikir. Min ji xwe re Sohbetên wa, heyata wa, min welê çêdikirin min di nav xwe de ez ji bîr dikirim mesela nedizanîn e nava de me û paşê min dest ewêdiya xwe tê vêca min fedkirê wa çi dikin, çi nakin, heyatik çawa ye, gel însan heqê pirtûkê de ba dikin bêjin ya ma heyatik welê heye. Bêjin gerçekten bêjin ev heyat heye yanî hêt milê Anadoluyê de milê em bêjin milê me Güneydoğu dibêje ev heyat heye dema ez dibêjim heye yanî gelek divên xwe bigihînin wa. Ser vê jî ez bêjim her hatiye bîra min. Hin dostên way hewe bakirin min got me divê em ji va zarokên koçera re tişkê bikin. Ka ji me re bibe pêşîvan. Ê me got em ê ji we re dest pê kin wey kampanyayekê em ê ji we re cil û belê û em bêjin oyuncaq in em ê bêjin qelem û defter in. Çunku dema ez çûm nava exleb zaroka xwe da dora min. Mesela digotin min dîsa were. Mesela fotrafek heye zarok welê destê xwe ew ê dî avê dewriyê min di sê ca bakirê min min fêm nekir çi dibêje got ka cî were vê dê em bêjin çar pênc salî got ka cî xwe nifs ke min xwe nifs kir got dîsa were yani got dîsa were serdana me. Allah Allah. Belê vêca divên xweyîtî divên divên xelk xwe li wa bike xweyî vêca min jî got xweş e û dostên we hewa me got em ji we re Ew ê dîgê kampanyayê çêkin. Her kesî heciya goregê ji min re rê dike, heciya oyuncaxkê rê dike, heciya ez dibêjim cil û berga rê dike. Em ji we re kom dikin nêzîkayî de koçerê me tên. Zaten ez û ew exleb ba dikin min dibêjin em gihan filan derê, em filan derê ne. Divên ez dîsa herim nav wa û heyata wa vê carê wey filîm belgesel. Niha mesela ew kampanyaya ku tu dibêjî yanî niha didome yan Belê. We çê berhev kiriye? Beriya ez bêm sê roja me dest pê kir. Aha hê nû ye. Belê hê nû ye. Ez bêjim ji dewletên Ewropa jî mesaj min re hatin gotin ka em ê xwe çawa gihînin. Bigihînin te. Belê em ê xwe gihînin te. Me jî dibêj va zaroka re em ê bêjin hin zarok hene pênc salî ye dêyîtiyê li birayê xwe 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 di salî dike. Mesela mana koçertî aslında ew e. Yanî em Yanî ji bêjin. piçûktayî ba hînê fêrê wek bêjî dayikbûnê ne wisa xwişkbûnê. Zaroka pênc salî dayika zaroka xwe birê xwe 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 di salî ye. Mesela ez çûm nava dema ciha bawa çûm bêriyê min fetkirê ew zarokê pênc salî wa keçika xwarin çêdikirin, ça çêdikirin. Ew ê dî min digot hîn çi dikin? Digot hê bêrîvan nehatîn em ê xwarina we hazir kin. Ya min digot ne hîn xwe xwe hê zarok in yanî heyatik jiyanik welê ye. Hegî hê Xwedê di çavê xwe bel dike nav nav heyatê de ye. Yanî divê em bijin çi ew lûksa wê ya ka ez bixwînim, ka ez biçim filan derê. De ka zarokê ku niha tu dibînî ew dibin 18 salî, 20 salî hê ne zanin nan çêkin, ne zanin hê nevî çi ye wek bêje rûnin, rabin, mêvana pêşwaz bikin. Hê ew edet û kevneşopî mixabin yanî ji ber ku Koçberîkî ne wisa eşîretek yanî wek bêjin jiyaneka kulturî wek bêjin kurdiwarî vê vê edetê vê kevneşopiyê jî gihande me. Ne wisa ca niha çawa ye yanî wek tu dibînî zarokê ku wek bêjin ne li çiyan e yanî wek bêjin li Silopya ji wê wê herêmê çawa ne yanî hê weka wan guhariye neguhariye? Em ê bêjin wê gava dî me gotî çawa hê Herema me de hê duyên salonî nînin. Nînin. Însan milet hê xwe li dîroka xwe dikî xweyî, hê xwe li çanda xwe dikî xweyî. Em ê bêjin mesela li Cizîrê çincîlik hene. Eyda çêdikine. Belê, çincîlik çi ye? Çincîlik çi ye? Em ê hîn dibêjin salincaq. Eva zarok xwe dikin tê de. Belê, belê. Belê. Li Cizîrê mesela dema îd tên, beriya wê heftîgê çincîlik qasî Çi qasê mamoste? Belê. Ew ê digir fara ji zaroka re dikin cihê çincîlkê. Ew ew kîja eyd cejnê de ye? Cejnê de her her du cejnê de. Her du cejnê. Wa çincîlka çê dikin vê ca hezara însan tên. Hezara zarok tên wa çincîlkê vê ca darî ne jî. Ew kultur keke Hesen hêj tu zanî hêj dewrê mîrê Bota ve tê. Belê. Hêj dewrê Mem û Zînê ve hê pêşiya Mem û Zînê belkî pêşiya mîlatê hêja tê. Belê mesela li ba me ew di cejnê qurbanê de mesela dibêjin cejna hecî ya, îda hecî ya. Me wextê ku me xwe dixistê me digot îda hecî ya gunê dê bavê min weşiya. Me xwe me me axaftineke wisa digot yanî. Îda me vêca me digot îda qurbanê, îda îda hacî ya û îda remezanê. Ya me her du qedeş ew heye. Belê belê. Hêj ev edet heye. Belê belê beriya vê hezar sala ev çanda heye. Yanî hê dewam e jî. Tiştên xweş heremê de tên kirin. Em ê mesela bêjin malxalên min seyîd in. Jê re dibêjin mala Şêxê Zirav. Li nav we de heyva Ekîmê de ser navê Şêxê Zirav xwarinê çêdikin. Pazdeh Ekîmê de serê malê wê wê rojê çi çêkiribe sifra xwe hazir dikit înê danin nava gund de. Danin nava gund de em ê bêjin 200 mal in sifre çêdibin. Paşê her gund de her kes zarok, mezin, em ê bêjin her kes çi kes malê xwe de namîne tê ser wê sifrê. Maşallah. Her kes wê sifrê nanê xwe dixwe, ew ê dî dike. Ev jî ev e min bêjim mesela Şêxê Zirav 1000 sala ew jî ev çanda hê dewam e. Tiştê holê heremê de hê zehf in. Hê zehf in. Ji xwe didî ew şêx û wek bêjin muşayix û wek bêjin em bêjin nevîçê alim û mutesewifê wisa wek bêjin yanî di nava kurda de ev edet hê jî berdewam dike. Lê me çawa mesela ez bêjim di nav te gote di nav eşîreta de çê di nav eşîra we de ya jî di nav heremê de ya herema Botan de ev ewk jê re dibêjin yanî xwarineka cuda ye di nav ê koçeriya de. Tê te got xwarin datînin ewkê. Têdî meriv diçe zozana, diçe çiya, ew giya hene, hene giya bi cûr be cûr xwarina be çêdibin. Mesela li Kibrisê ew giyakê heye kelepora Kibrisê ye mesela. Ew di nav eşîretên me de tişkî wisa heye mesela em bêjin di Dûderan ya jî Dawîdiyan tişkî wisa girêdayî heye. Belê ez ê vê bêjim em çûn Konkê em kirin misafirê xwe em rûniştin me sohbet kir. Min tiştê xwe danîn wê derê demê firavînê bî. Got xwedê tu firavînê nexwî tu naçî. Me got de bilanê çawa xwe danîn ser. Me dî panîr anîn danîn. Got çeşîdên xwanê xwe bînin. Me dî dîsa panîr anîn. Dîsa pênc çeşîd panîr anîn. Got got eva ha got eva ha pê Siyayê heft çeşîd panîr birayê Sidiq dobe. Heft çeşîd panîr. Got eva ha pê siyambo çêbiye. Eva ha pê sîrgê çêbiye. Eva heft pênc şeş çeşîd Sîrik belê pey kerengî çêbiye ev heja jî ye. Me fekirê çeşîdê xwanê wa hemî panîr e yalnız giyayê wa hemiya du ca ye belê cuda ye. Yanî çeşîdê xwanên me jî gora giyayên me guhariye. Guhariye belê. Ev mesela tu dî ev wek bêjin koçer in zêdetir pez û wan peza xwedî dikin, mêşina xwedî dikin, di şîrê wan heye dikin penîr û her wiha di derê ku diçin giyayê jî gelek dibînin e. Ev çiyayê çiyayê di rihê me de heye ya. He? Kurdîwariya me de heye mamoste. Tu çi dibêjî? Ev giştiyê dengê me jî yanî ne? Ji bo ku çiyayî ne tu dê ez cana ez henekê xwe bi hewa re dikim yekî wisa çiyayê dibim ji bo ku ez deştî me. Ez dibêjim yaw mal min ya çiqa dengê te bilind e, yaw tu çiqa bilind daxivî. Ji we re dibêjin yaw qey tu melayê deng bilind. Yanî ev deng, ev çiyayîbûn wek bêjin wê bilindayiyê, wê basincê yanî ya jî em bêjin îndî wî nanê ye, wê çandê, wê kevneşopî çawa ye digihîje. Çiqa meriv dibîne yekî ku li wê derê dengî wî piçek xweş e ya. Piçek ew ke wê tona dengbêjiyê pê re heye yanî. Kekê Hesen dengbêjî Bi ser işqê tê. Işq. Ne ku illeh mirov evîndarî be. Ew evîndarî işq e, ez ne behsa ye. Niho işq çi ye? Işqa tiştkê bikeve dilê însan gê, işqa stranê heye. Mirov wê stranê xweş dibêjit. Işqa memleket gê bikeve dilê mirov, welat gê, bajar gê, mirov wî bajarî dar gê lê diçînit, ber gê davêjitê, av gê tê re tînitin, mirov çê dikitin, ma ne we? Işq hemî tişt işq lazim e. Mirov çi dikitin işq mirov tînit gê merhediyê. Belê saet xweş. Eşqa te jî ji stran e dengbêjî ye. Gelek. Me jî stranbêjî ye. Ew tê dibêje emrê reş û tarî li serê kela Mêrdînê ne? Te jî tu kîja stranbêjî ji ji me re? He? Di dorê de kîja heye? Ka tu bibêje ya mamoste. Te amade kiriye vêna? Xwedê me ew şara hozir neke wî. He? Çi ye? Di rêzê de çi ye? Xeco Siyabend em bêjin. Xeco Siyabend e. Wala Xeco Siyabend jî gelek Îsa Berwarî bû. Belê. Îsa Berwarî wê digot. Îsa Berwarî digot. Gelek xweş gotiye mamoste. Gelek xweş Me gelek programa gotine. Min gotiye Mesûd, gotiye Mesûd Cizîrî li vê de ez silamê xwe ji jê re direkim. Mamostayê delal. Belê silava em jî. Silamê wî jî şeva re hebîn. Em pê re ştaxilîn. Xwedê jê razî be. Û mamosta Remezan Bûtî heye ew jî dîrokvanek hêl e. Di herêmê de gelek baş e. Mamosta Ramazan Bûtiyek xwe dest ke ew jî dê êd gotiye silav û rab ke. Mamosta tê me behsa Îsa Berwarî wan kir tê me Siyabend û Xecê bê jî niha mesela di nav Silopiya de yanî ji xeynê te û ji xeynê birakê te ew ma pîrê mam mam bû kî bû ew niha heye? Ew Salihê Şirnexî bî Xwedê efû ke ew Salihê Şirnexî heye. Ew çû rehmetê. Ew ew pêşiya niho pênc şeş heft heyva Mixabin, mixabin wê çiqma soxaxiyê de ne hingê çû rehmetê. Ew Mam Salih hebû ne wisa? Belê ew jê re dibêjin Mamê Salih belê. Mamê Salih ew bû ne wisa? Ew piçek extiyar bû. Min hinek ewkî wê wana temaşe kiribû. Belê belê belê. Hebûn gelek yanî. Mirovekî wisa meriv dîdît meriv zanbû wek ansîklopedîk ye rast ne wisa bû Salihê Şirnexî. Salihê Şirnexî ew ez bêjim te vî yên Silopiyane Mamê Îsa Mam Îsayê Izêr Îsayê Izêr ne Mamê Îsa Îsayê Izêr e ew jî spêrtî ne silamê me bo wan jî hene. Îsmaîl Silopî jî wek Îsmaîl Silopî jî birayê min e. Birakê te ye. Ev çawa dişopînin yanî ev keleporiya kurdî? Ev keleporiya kurdî li Silopiya hêje heye bes nûke Niho mixabin çi ewê dî nîne yanî Derfetek nîne. Çi xweşî me nîne niho. Me xweşî nîne. Xweşî yî me heviya yanî heqeten Silopya de dîrokek dîrokî heye. Ne Silopya tenê em bêjin Cizîra Bota, Hezexê. Cizîrê ji xwe nayê karê. Beytuşebabê, Uluderê mesela va dera dengbêjên me yên gel me. Dema tu bêjî Bota, tu bêjî Cizîra Bota dibêjin herema dengbêja. Ma ne we? Belê. Belê. Kaniya strana em dikarin bêjin wisa kaniya strana. Kaniya dengbêja jê Kaniya dengbêja. Belê. Dengê Xaborî, Ramezan Silop em te wedar bikin. Kula dilê min xecam wey. Bihare babo biharekê hatiye ser me de diborî. Hayle xeco siyabend û herdu di mala bavê xwe de dikemilî. Siyabendî got xeco heyda rabe mala bavê te ne mayê. Hêdî hêdî kezî biskê xwe vehîne dane ser wî milî. Destê xwe bide destê min, ez ê te birevîne. Ma vijib çiyayê Sîpanê, hindamê behra Wanê. Ne gundê Qiramçê çican jê me nabê, ne tûzê, ne mijê, ne dîmanê. Hedera me kula dilê min tu yê xeco. Xecûyê goşiya bendoy oy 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 Dediye bere xwe bidê bejna min xecûgê çendî delal e çendî şirîn e oy Dediye rovê çengilê min bigê birevînî Bavijî çiyayê Sîpanê hindamê Beravanê Ne xwedê zanê çi ca jê ve navê Ne tîzê ne mijê ne dîmanê Helera me kula dilê min tu zalî De demê xecûyê we gotiye çiya bend û çenglê xecûyê girtiye revandiye Wey avêtiye çiyayê Sîpanê hindamê Beravanê Êşeke pir xirab li serê malmîratên siya bendûn dayî. Gotî xecûke serê min gelek giran e. Demit vê têvekê çûka xwe danî. Wezê bîskê serê xwe serdane. Min vê bîskê razim e heta rabime belkî elemê alemê hasikê mirada min û te herdiyan e. Wela xecûkê çûka xwe danî siya bend û serê xwe ser danî. De bibênê de xwe de xirab ke mala pazê kîvê hatiye boriye çavê xecûkê lê ketiye xecûkê her du çava kirî girî. Hestirkê çavê xecûkê weşabî ser rikê siyabendê surgul de siyabend û çavê xwe vekirî gotî xecûkê xwe zika min bizaniye vekiriye te çi ye. Xecûkê ku siyabendo giriye min çi nîne siyabendê ku xecûkê diyê bê şîmalî. Xecûyê ku siya vendazê be şîmalî ne, Xwedê hemê ji xwe vîna mala bavê te. Xecûyê ku di siya vendo, çawa ez ê xwe ka heft biravî 12 pismama bî. Te ji xwe re ji hemî dostan dê avetî çiyayê Sîpanê hindamê behra Wanê. Hedera me kula dilê min zalim. Demê xecûkê me gotiye siya bend û desa vêtiye tîr û kevanê zîvî. Siya bendî çiye heywanê kî pazî kîvîtiye tîrekê avêtî bi çenge pazî kîvî dayê pazî kîvî xwe weşandî şaxekê bi çengê siya bend û dayê nişîvî çiyayê sîpanê xelatê avêtî hedara me kula dilê min tu xecû. Xecûkê rabî sêdeka banê kirî siya benda dikanî. Dengê. Dengê siyabe qet nîne hê dîka manî kirî. Gotê xeco ey. Tê bere xwe bidî çi sîbane xelatê çendî berçeme çendî berxane wey. Te diyê biçî werîstê heft gunda kesî biskê heft jin û heft keç û heft şare avînî bavî ji ser heft we bavî jî binya çiyayê sîbane xelatê hay li belgî bû siyabendê malxirabê xîçane wey. Siyabendî got xeca hêwa sencara li min hêwo Xwezika ji bînê min a de xwe derem zanya Henga ez ê mirim tê serê xwe danî ser balingiyê kê Dera me xeco karê xwe bike karê bukaniyê Tê li çavê xwe yê kilê sibhaniyê Tê mêsê destan me serê min re herî werî nîga qesta mala bavê xwe bikî cîgê bukaniyê Xej û gerî niştî hindamê wî kelî. Kelekê dibi çûke. Wey serê şaxa wey serê kewyan û dilê nokê wey wey Çi xwe di pênber qemîr bike ma nebîne zava bûke Dewre kena Dewre kena kele dima ziney Wey serê şaxa wey serê war mesine Serê şaxa wey serê war mesine Xwe di bin ber qemî bike ma nebîne mêr û jine Xecûyê gotî Siyabendo Siyabendo sondixim ê Rebê banîşte bim eşq û evîn dilê min de nîne wey Siyabendê gotî Xecûkê bextê te û Xwedê me tê min vî ezabî nehêlî neçî mala bavê xwe bê mij vî ezabî derînî Sondixim ê Rebê banîşte bim eşq û evîn dilê min de nîne wey. Xecûyê gotî Siyabendo tiyê mezbê xe gotin gotin Aylê te cerg û dil û melakê min sotin Aylê got te dilê min çer kir Aylê çawa Xecûyê xwe avêtî her du lingên girî cotin Gotî ev e Xecûga ciwan e ey hate bo te bûk. Wela deng li dinê be înşallah. Saeta te xweş. Gelek spas ya mala te ava. Te me helandiya. Ez xwe helam mam cihê xwe be. Ev destanê kurdî Mem Alan û Siyabend û Xecê û Zembilfiroş û Emer Axa. Ev strana wî gelek gelek xweş e yanî gelek xweş e. Yanî mamoste ji ber ku Wext dem wisa xweş der birêne min hêm çaya xwe jî neva xwarê. Hema me yekser yani mixabin em îdî hatin dawiya bernamê yani. Wext çawa derbas bûya. Ez Xwedê hez kir em ê pêşvetir dîsa derketin. Li hêviya Xwedê. Ew tiştekî wê zere bo. Belê ev ha Eve çi ye? Eve Ev ha Barzon e ne? Em meş Tîrik tîrik. Ev tîr em jê re dibêjin. Ev tîrê çi ye? Ha em ê bêjin çima holê kevn e ez ê wê jî bêjim. Evaha koçerên me zaroka dikin vade. Tu bi xwe de yê? Pişta xwe belê. Aha zarok di vir de ye? Belê zarok vir de ye. Evaha li pişta pîrekê bî min fotrafê welê zarokê kêşa ez dîtim zivirî hat ber min hat zarok danî erdê evaha welê derê xist pêça got bila evaha diyariya me bi ji min re gelek qedr ev diyarî gelek qedr ev vêca min jî TRT Kurdiyê re anî. Tu bi xwe de kî? Belê. Wey mala te heza Tişta qedir çimkî hîn jî gelek qedir in ber dilê min. Gelek spas ya Wey dijî mala ez te xwe ava. xebatkarê TRT Kurdiyê me. Wey saeta te xweş. Bila ev tişta qedir jî diyariya min şewar e. Gelek spas mala te ava. Ez jî ez jî vîna ji wek ser navên dawiya heftiyê xebatkarên TRT Kurdiyê ez distînim. Ez vêna jî wek bijin li navenda nûçeyên me ez ê daleqînim înşallah mala te ava. Gelek spas. Ev diyariyeke gelek xweş bû ya. Belê, belê rast e. Ew ji min re jî diyariyeke mezin bî. Yanî hûn hinde qedr in, min jî şewe re anî. Wey dî jî em spasiya xwe ji bo eva di roja em vê derê hewa em kirî mêvanên xwe em ê bêjin mamoste Sidiq, mamoste Necmetîn, mamoste Çetîn ji dihî ve ew qasî me ve ne. Yanî em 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 nizan çi bêjin. Heqê we de em nizan çi bêjin. Ew qedrê me girtine TRT Kurdî. Ku em niha em. Wek bêjin çanda kurdî, keleporiya kurdî, folklora kurdî diparêzin. Xebatkarên me jî her em tev wisa ne. Hûn mêvanên me ne. Yanî ciyê we ser serê me ye, ser çavê me ye û ser çava ser sera re hatin. Yanî em em vê car ji mêvanî bûyîn em dibêjin em xweyê malê ne. Yanî ji xwe divê xwe wisa hîs bikin yanî. Ez gelek sipas dikim. Em jî gelek sipas dikin bo ewa ke em rê anîn bernama xwe gelek gelek sipas. Wek bêjin pirtûka Duderan Dawidiyan eşîreta wek bêjin eşîretî Mahmut Îbrahîmoğlu vê pirtûka gelek xweş nivîskar wek bêjin rojnameger Mahmut li gel me bû ke ku tu bi xêr hatî ser çava re hatî destê te sax be gelek sipas û wek bêjin dengê Xabûrî dengê Silopî Remezanê Silopî jî tî li gel me bû tî jî ser çava û ser sera re hatî gelek Spas ji bo hatina te, ji bo wî dengê te, ji bo sohbeta te ya germ. Hêvî dikim rojeka dê dîsa em ê werin li gel hev, mamoste. Çê dibe? Êdî bela xwe şira naveke. Bi hêviya Xwedê. Gelek spas. Mala we ava. Hêvî dikim her berdewam be ji karê we re, her ser çanda kurdî, keleporê, folklora kurdî her û berdewam bin. Gelek spas û dest xweş ji we re dikim. Mala we ava. Mala we jî ava. Rehmet li we. Berê temaşevanên hêja, mixabin di saetê me xilas bûn. Em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Îşallah bername li gor dilê we têr û tije bû. Bi rastî min gelekî kêf û feyz jî stand. Heta dibêjin rojeka din yanî sibê dîsa saet nehê sibê dîsa em ê li gel hev bin. Her şad û bextewar bimînin.